Sizden razı olsun inşallah. Cümleten Allah'a emanet olun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî gudriya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê gul pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta. Belê kerem ka. Buyurun. Gelê temaşevanan gelê xuşk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin. Ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Çima çênabê? Evet, başı zede oğlum. Telefona da ya. Bu şu an bize kaçıyor. Yani full Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Abdullah desti te Seyda. Estağfurullah, Xuda ji we razî bê. Hûn çawa ne? Baş in canê we. Allah hem jî hatine Seyda hem jî bêjin meftara xwe bi hevala re vekin. Baş e, tu hûn li ku dê ne? Bitlîs Seyda. Ha, hûn li Betlîsê ne ser çavar ehlen we sehlen. Tişkuy Seyda. Ew derê hînik in. Min got ew derê hînik in. Vêga hê sar in an. Seyda bendana xweş e serme mirov îdare nake mod xwe kiriye balê min. Rast e, rast e. Wala li cem me germ e. Havîn e bêje weke havîn e. Seyda te teqîbê Seydayê xwe bikin. Seyda baş e taqîbatên me bikin. Hûn jî û hevalên xwe jî taqîbatên me bikin. Em ji re dua bikin, jî ji me re dua bikin. Xwedê ji we razî bin. Xwedê ji we razî bin. Îdî hûn ji ku da Betlîsê ne? Hûn ji ku da Betlîsê ne? Merkez. Ser çavan û selam. Kanala min e YouTubeê min got kanala min e YouTubeê jî lê bibin abone bila xêra we bê YouTube kanal. Me ew jî eynî Mela Abdullah Kurdî Xelîl e. Em te Em merîtê te ne, em em xulamê te ne Seydayî. Estağfurullah, estağfurullah, Xuda ji razî be. Em birayê hev in, em tev de birayê hev in. We kanala min e YouTubeê dîtiye? We kanala min e YouTubeê dîtiye? YouTube. YouTube Seyda me te diye Seyda. Em ê te pir sêr dikin. Tamam baş e. Ha, e, baş e. Seyda emre kî te ye? Xuda ji we razî be. Hadi xatirê te Seyda. Em têne destê Seyda xwe. Xuda ji we razî be. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja kerem kin pirsê wiha bin pirsê xwe binivîsên. Ya heval ev hevalê rêdûr dibê leh ka min bêne heyrik heval. Ez wî bênim neynim. Ya ez ê vê carê jî ez li malekê mêvandar im ez ê ser xatirê xwe yê malê ser xatirê xwe yê malê ez ê dîsê te bênim. Lê got vê neqlê jî ti hereketeka. Weke neqla din tu bikê li qusûrê nemêzêna. Erê ez Apê hoca merheba selam. Merhaba ser çavar ehlen we sehlen. Çawa yî tu rehet î? Baş in canê te sax bê Xwedê ji te razî bê. Hûn çawa in? Hûn baş in? Rende Xwedê ji te razî bê destê te maç dikim. Em ê ji we razî bin. Tu ji ku de yî? Wele ji Söregê me. Ser çava ehlen we sehlen. Ez jî ji Xelîla Kerboranê Mêrdînê me. Ser çavê me. Xwedê ji te razî bê. Sorik min ji te re hebû. Belê ser çava kerem ke pirsa xwe bike. Hoca van ha sê tene efê dersin kuşkê me heye. Erê. Wexta ezan dixwîne dizurin. Erê. Yani vana ji bo çi dizurin yani? Vega hikmeta wê çi ya em nizanin ew Rabbê alemê zanê. Lê hey em karin vêya bêjin ev ne ku haşa ev sa henekê xwe bazanê dikin ya heqaretekê lê dikin yan ji pîsîtî û ji xirabiyê nexêr. Wezîfa wan ev a. Hikmeteke îlahî tê de heye. Heçî heywan in ne weke me însan a ku karibin guneha bikin bêemriya Xwedê bikin. Ana însan Xwedê Teala cuzê îradî dayê da. Îrade karê qenciyê jî bikê karê xirabiyê jî bikê. Lê heçî heywan in weke robotê, weke mekîneyeke ku tu eyar bikê. Te çi program lê bar kiribê ew a. Îdî Xwedê Teala jî programa her heywanatî ya dar û ber û kevir û geya û taam û fêkiya bi çi program li wa bar kiriya ji wê programa xwe dernakevin. Êdî ev kûçik jî ku ev azan tê xwendin ku dengê xwe dike dizûrê îlle hikmeteke îlahî tê de heye, ew jî zikirê Xwedê û tesbîhê Xwedê dike lê belê em ji wa tesbîh û zikirê wî em fehm nakin. Dorî. Mesela ku here Apollo baka ne ne azanibê normal baka gundiya bê hey hê gundîno tişekî dî di Apollo de bêje Apolloa camiyê. Tiştekî dî bê hey hê baka gundiya tiştekî bêja bila atar atariya xwe bêjê kûçik nazirê. Lê ya azanê dizirê ha na xwe li vê dirê ew ji zimanê hevdu fêm dikin. Hikmeteke îlahî tê de heye dibê çi em nizanin. Doğru ye. Doğru ye. Teşekkür dikim hoca. Xwedê ji te razî bê. Ser çavê min. Emir kitayî ji min re. Xwedê ji te razî bê. Rehma Xwedê lê wayê te ser çavan e. Min taqîb bike. Û kanala min e YouTubeê jî taqîb bike. Serçavê me zê taqîb bikim. Kanala min e YouTubeê jî eynî navê wê ev e Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Mela Abdullah Kurdî Xelîla lê babone bila xêra te bê. Dibe apê xoce teşekur dikim bimîne xweşiyê de li xwe mêze kin ez te zaten te tim gudarî dikim ez. Baş e mala te be ser çavan ehlen we sehlen. A te jî. Ehlen. Ev hevalekî gowa sağlıkçî ma. Ka bila sağlıkçî kerem kê werê. Hevalê rê dûr em ê te jî bênin. Qusirê nemêzin em ê te bidine vê carê xatirê xatirê xwe yê malê em mêvandar in. Li mêvandariyekê na xwediyê malê em ê te bidin. Lê hevalê Haqanê Berwarî Haqanê Berwarî taqîbçiyê te hezar tune min tu nikarê werê. Hevalê Haqan. Hevalê Haqan. Wala çê nabê keça me zarwê xwe mo nikarê fitra bidê wa. Ancak yani zêde zêde kurê tey feqîr bê te bidiyê da ew jî li ser mezhebekî niha baş nayê bîram kîjan mezheba. Belê hevalê rê dûr. Ka bila werî. Hevalê rê dûr. Vê neqlê jî em ê şansekî bidine te. Bila werê. Weşana zindî were kerem ke. Neqlekê mar me veda. Zeynep, kerem ke pirsa te min nedît. Yaw xesû dibê ma em karin fitrê xwe bidine xesûa xwe zekata xwe. Nexêr. Çênabe yanî zaro nikarin zekatê bidine dê û bavê xwe. Yaw dibê ez jî 17 salî me ma rojî li min ferza an ne yaw çawa ne ferza? 13 salî 14 salî dibê got rojî bigirê. Avalê Faruk kerem ka zê te jê me weşana zindî. Avalê Faruk wera kamerayê bişêna. Wedo Avalê wedo wera kerem ka me kî kamerayê dişênê. Gava em Kur'anê bixwînin ne ne şert e ku tu berê xwe bidê qiblê. Yanî tu li ku dirê bê, rûniştî bê, gêr kirî bê, bi çi awayî bê, tu tu Kur'anê bi çi awayî bixwînê bixwîne yanî. Dibê destekî min şikestiya el mêj nakim. Ya ma got destê te şikestî bî, bila her du destê te bila her du lingê te jî şikestî bin, serê te jî bila şikestî bî, hemû deverê te bila ew kê bin, tu mecbûrî li mêj bikî. Bê tu çilo karê tê wilo li mêj kê. Mela ser çawanin wisanin. Çawa secdayê Baş in yani sabê tu çawan î? Sabê secdayê me hema got baş bi. Baş in me min got me tu dayî xatirê xwediyê malê. Me got got wî bêne vî şansî jî got carekê dî jî şans bidiyê da me tu dayî xwediyê xatirê malê kerem kan. Ez de xwe dana xêra binivîsîne vê meha Remezanê. Tamam. Kerem ka. Min tobe kir seyda, min tobe kir. E baş e Xwedê Teala toba te qebûl bike. Xwedê Teala ji te razî be seydayê min. Erê, ne ji te re jî razî be. Ez dixwazim ez dixwazim ber destê te jî tobe bikim. Estağfurullah. Tewbe di navbera xwe Xwedê de gum ho dike, Xwedê Teala li her derê hazir û amade ya û hesam ho dike û bi min ho dizanê got me got ya Rebî ez poşman im, min tewbe xwezî min nekiribana wa ji vir û pey de ez bêemriya te nakim Xwedê Teala hemû guneha efû dike. Erê Meayê Mûsa got ez dixwazim ji ba te jî dixwazim tobe bikim seydayê min. Baş e Xwedê Teala qebûl bike û Xwedê Teala tobe yanî Te te li buwara min te ti sûc nekiribû. Te li buwara Xwedê te kiribû tu tewbe dikê, tu poşmaniyê ji Xwedê dixwazê. Erê wisa mamoste. Erê. Seydayê min. Tu bi rojî seyda? Pane înşallah bê qey ez ê rojî me ku Xwedê qebûl bike. Pane me rojî girtî dî Xwedê qebûl bike. Înşallah em hêvîdar in ku wê qebûl bike. Xwedê Teala qebûl bikin. Na min got hatine xweş me xweş bi ji bo wisa min got ha yanlış em nekin. Elhamdulillah min got maşallah ez weke kewim. Ez nexweş jî bim hema heta mumkun be ez ê weşanê zindî vekim. Vek vek seat te xweş. Em jî heya sonê em te çî dikin guhdar dikin. Çima vanê dinê 24 saeta weşanê zindî dikin û bi keçika ra tiştê fahş û çepel dibêjin. Û bi hezara bi milyona taqîbçî û seyirvanê wa û temaşevanê wa hene. Yaw em jî wekî ku ewana dikin dibê ku em jî em ji wa zêdetir bikin. Eynî wisa ye Seyda. Eynî wisa ye. Izna Xwedê em ê wa em ê wa bixwin, em ê wa xelas kin. Seyda ez ê pirsekê bikim yaw. Bêje. Niha ka ku merov oya xwe bide Erdogan guneh e xêr e? Bahsa em bahsa şexsa em nakin. Kî dibê bila Ne nego yanî nego yanî ez ditirsim bê navê wî nebêje nexêr. Dewleta ku ne îslam bê û ji xwe halê hazir ti dewletê îslamê nînin. Dewleta kanî dewleta ku bê Quranê ji xwe re neke anayasa. Dewleta ku ev kîtab Quran û Sunnet tê de ne anayasa bê. Partiyê di wê dewletê de hemû jî xêrî îslamî ne, divê ku em terefdariya yek partiyê jî nekin. Lewra ewan dewleta û partiyê xwe dewletê dinyayê hemû û digel partiyê tê de bi seda partiyê wan hene, hemû jî layîqliq in, demokrasî ne, komûnîzm û sosyalîzm in, qanûnê beşerî qebûl dikin. Yê ku vê qanûnê qebûl neke. Dibê ku em jî wan qebûl nekin, em jî wa boykot bikin, em jî wa protesto bikin, em tarafdariya yekî jî nekin. A partî B partî hemû eynî ne. Di çi de? Di vir de. Vê qebûl nakin, em jî wa qebûl nakin û xilas. Saadeta xweş ma seydayê min. Pirse te min te jî ka bêje. Pirse te min te jî ka bêje. Ya maze tu çi îşî dikî? Ez Xwedê seyda ez îşê marketê dikim. Market. Ha. Ha mezina market. Mezina motê marketê kî werê marketê. Tu dibêjê ma te hatiye çi? Mo nabêjê. Xwediyê marketê derî derî ji xelkê re vekiriye ji muşteriya re. Kî werê marketê xwediyê marketê nabê ma çi îşê te li vir heye. Xêr e te hatiye çi? Heta dibê kerem ka were were. Û dest û di wê marketê de destê xwe bidê çi jî rajê çi jî xwediyê marketê pê de naxeydê. Çi bikê sevîka xwe de wê erebokê ew erebok hene. Di nava markê de erebok hene. Çi têxê wê seviyê de tu dixwazê marketê hemûyî bî têxê sepetê de têxê wê erebokê de dîsa xwediyê marketê naxeyîdê. Newlo lê gava hate ber devê dêrî hate ber devê dêrî îdî govê derkeve divê bisekina. Li wê derê ew mekîna Ewa gotê bê dixwênê û hesab dikê. Ra rayê rayiş dibê qajikê jî û rayiş dibê topîtopekê jî û rayiş dibê peçetekê jî hûr û gir. Yeko yeko hesab dikê lîstê derdixê dibê heydê perê te hilqas. Hilqas fatora. Fatorê derdixê. Êdî eynen weke vê ornekê Rebbê alemê jî em şiyandine vê dinyayê. Rêya qenc jî û rêya xerab jî şanî me kiriya. Tiştê helal jî dayîne ber me, tiştê heram jî dayîne ber me. Însan li vê dinyayê karê tiştê heram û guneh jî bike û karê tiştê helal jî bike. Gava çi kir Hemû têne qeydkirin. Got mir, îdî roja qiyametê Xwedê Teala hayê bê ev xêrê te ne, ha ev gunehê te ne û yek bi yek wê hesab ke yan cenetî ye yan cehenemî ye. Seydayê min pekî alkol mero îçkî ye marketê bifiroşe heram e guneh e yoksa. Îçkî di dînê îslamê de tiştekî pîs û fehş e, Tiştekî pîs e ji sinetê şeytana xwe Teala bê xwe jê dûr bikin. Gava îçkî heram be yanî guneh mana heram yanî yasaq. Xwedê yasaq kiriye. Yanî guneh e. Êdî vexwarina wê jî eynî ye. Firotina wê jî eynî ye. Reklama wê jî eynî guneh e. Hemaltiya wê jî eynî guneh e û ew serokê dewletê ku îmze dike, ruxset dike, fabrîqa wê diveke û difiroşe, firotina wê serbest dike hemû şirîkê vî gunehî ne. Ferq nake. E tamam Seyda, ema tiştî wisa heye. Îro li vê yekê marketa me yanî ku alkol tune be îşê wê mirî, îş nabe. Mecbûr divê ez bigirim. Ku ez bigirim ez birçî dibînim. Bila jî bê. Rebbê alemê tu tu çi jî bê ji firotina wê re musade tune ye. Nexêr. Tu di îçkê di marketa xwe de bifiroşê tê rojê milyarekê kar bikê û tu nefiroşê tê rojê sed milyonî kar bikê. Ferqa wê mezin e. Tu nefiroşê sed milyon e û tu bifiroşê milyarek bê dîsa ew sed milyonê helalî çêtir e ji wê trilyona heram. Tu nikaribê wela îdara min bi sedî nabê ez ê mecbûrî çikê bifiroşim. Xwedê Teala misade nake. De dev ji yasaqa Xwedê berda. Dev ji heramiyê berda. Got ana dewlet bêjê îçkê yasaq. Îçkiyê bes di markêta de bifiroşe. Tê ji dewletê re bêjê ey dewlet wela îdara min nabê îşê min ê bimirê. Tê karibê ji dewletê re wilo bêjê. Mesela dewlet jî însanekî weke miho ye. Çima em ji wê re nikarin îtîrazê bikin? Çê nabe, heram û gune û xilas. Tu ji nêza jî bimirê tu nikarî çikî bifiroşî û xilas. Yani guneh e. Em nikarin ne? Guneh e, heram e, yasaq e. Ha. Fêm kir. Ya ama yani go ço işte bêjim El Kıbrıs'ê dibim. E go ez nefiroştim a market naşolê bê girtin. Nefiroşa, bila bê wî îşî neka. Here lîmona bifiroşa, here gêzera bifiroşa, here bixdenûsê bifiroşa. Hera tuaneta paqişka. E tamam, tu kurmancî wî heqî nadin te. Tu nikare. Ya bila bê. Ya nedine te jî Xwedê jî ew wî heqî nadine te. Xwedê jî heq nedaye te ku tu tiştê heram tu bifiroşî û xilas. Tişta ku Xwedê yasax kiriye Xwedê firotina wî, reklama wî, hemaltiya wî ew heq nedaye te ku tu bikî û xilas. Bazarî bi Xwedê re di dînê Xwedê de bazarî nîne. Bazar bi Xwedê re nayê kirin. Xwedê dibe yasax û xilas. Tu nikarî bifiroşî û xilas. Seyda tu ji ku derê ye? Tu ji Xelîlayê ne wisa? Ji Kerboranê. Erê, erê. Ser serê min ser çavê min. Ez jî ji Sêvînê im. Ê tirî, ozan tirî jî heram e. Çima heram e? Ê alqoş tirî çê bi Seydayê min. Na, çêneka ma tu mecbûr î. Ma al dimisê jê çêka. Basîqê jê çêka. Mewîja jê çêka. Helîlê jê çêka. Sed tiştê helal heye. Wê jê çêka. Tu dixwazî bi tirhîtî bixwe. Tu dixwazî bike mewîj. Tu dixwazî bike bastîq. Tu dixwazî bike helîl. Tu dixwazî bike eqîr. Tu dixwazî sed tiştê helal jî heye çê bika. Tu dixwazî bike benî. Na ez van qasê helal qebûl nakim îlla gerek ez eraqê jê çêkim. Na Xwe Teala heram kiriye tu nikanî eraqê jê çêkî. Ê ma seyda ma ceh jî wilo, tirî jî wilo, hemî alkol çêdibe yanî. Tamam çê neka. Çima ew heram e? Na musade bika. Musade bika. Ana ceyran. Kam musade bika. Kam musade bika. Ayn em ê li ser vê kin. Musade bika. Ceyran. Di mala te de ceyran heye nîna? Tu karê ji wê ceyranê îstîfadê jî bibînê lampa xwe pê bêxa ev feyde ye. Mekîna xwe cila cilşoka xwe pê bişixulêne feyde ye. Otiya xwe pê bişixulêne feyde ye. Sarinc û buzdolabiya xwe pê bişixulêne feyde ye. Ocaxa xwe ya ku dixwarinê pê çêkê feyde ye. Melkesê ceyranê pê bişixulêne feyde ye. Firaxşoka xwe pê bişixulêne feyde ye. Sed telefona xwe pê şarj bike feyde ye. Sed tiştê feyde dikare pê bike lê zerarekê jî dikare bike. Here destê xwe bidiyê da mezin e tehlûke ye. Êna xwe tê bê ma çima ceyran heye? Ya ma goyî dî ceyran hebe îlle tê destê xwe diyê da. Ê sed îşê baş û qenc heye ji wê ceyranê di îşê qenc û baş bika. Çima tê herê ya zerar bikê. Êdî tirî jî, ce jî, xurme jî sinatê qenc pê çêdibin û sinatê zerar pê çêdibe. Îçkê jî jê çêdibe. Ma île gereke tu herê îçkê jê çêkê. Nexêr. Di erebê de tu li ereba xwe siwar dibê. Tu di otobanê de diçê. Tu karê bi selametî jî ji xwe re bimejê û tu karê Gah wir de bikê û dîreksyon wir de bişkênê wir de dikarê qeza jî bikê. Ê ma îna go îdî tê ya ne qenc kê. Ev ne ti mesele ya. Eyn wisa ye Seydayê min, eyn wisa ye. Xwedê Seydayê min tu wek şekir kî ya. Bi pêşî qezê te nizanîbû. De baş e. De haydê min go îdî bes a, misada te hebe belkî hineke dî îdî werin. Tamam se e tu pirs pirs te min hev te pirs bika ha. Na pirs vê kêlîkê halê hazir pirsê min niha hew têne bîra min. Ez dixwazim ji te şehadet eşita xwe bînim ama ez nizanim dê min bielmîne. Te henekê xwe min dikî. Na Xwedê seyda çima henekê xwe dikim Xwedê. Henekê xwe te nakim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la unna Allah eşhedü enne Resulullah. Ne wisa? Em dê tehanekê xwe dikîn. Bawer ke hê te aqil negirtiye. Tu ne henekê xwe dikîn. Na wele seyda çima henekê xwe bikim ya. Çima henekê xwe bikim. Haydi. Haydi. Eşhedü. Eşhedü. En la ilaha. En la ilallah. İllallah. İnnallah. Ve eşhedü. Deng nayê Seyda. Ve eşhedü. Ve eşhedü. Enne Muhammed. Enne Muhammed. Resulullah. Resulullah. Rehmel de Seyda. Tamam. Baş e, haydi bi xatirê te Xwedê re hatî. Serêm Seyda, çavê min Seyda. Oxir be. Ka. Seyda min da sîpan. Xalo merheba xalo çawa ye? Baş im canê sax bê. Tu çawa yî? Sax bi rehmet li bavê te. Te min nas kir? Ev sîpanê got cana te hatin hûn hevalê hevin. Hûn vê dire xuya dikê tu jî. Em Tamam. Hesinê we hevdu digirê hesinê we yeka hesinê we hev digirê. Na xalo lema çok şükür zanim ya çika xwe bêjim. Ez zanim eşe da xwe bînim ya. Ra bêjim. Eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammed Resulullah. Ê ew tu bi rojî? Ez? Ha. Na wala ma zira bikim. Ama sen de rojî. Çima tu rojî na? Çima tu rojî nagirî? Ez çima nagirim? Em şixulin hebkiya wo. Ew ne mesele ye. Ava ê got şixulin jî em dibînin. Ê got şixulin jî di înşaata de qalibcî ne, demircî ne, sewaxcî ne, boyaxê dikin li ser îskelê ne û rojî digirin. Ew ne mesele ye. Ana tên malî, ma ana tu di înşaatê yî. Ew ne mesele ye. Ew hincet e. Hincet zaf in. Got gotine Behlûl, got Behlûl got ka werîşê xwe bide. Got wela got min li ser li ber tavê min genimê xwe li ser raxistiye daye tavê. Ji bo got nedê wilo dibêje. Dibê Behlûl ma mo genim li ser werîş radixê got ma fam bike got ma mana nadim çi ya. Îdî tu jî hûn nagirin îdî hûn îş dikine hincet. Ew ne mesele ye. Aynı wisa yê seydayê min. Ew mesele ye. Vaye kal û pîrê sedsalî hene li gundê me a nexweş in û rojî digirin. Erê. Êwe hûn xort in, hûn sip û saxlem in, hûn rojî nagirin. Ji Xwedê bitirsin. Yaw, Wallah xebera tê zane. Ne gom likan bigirin. Wallah em karin bigirin de ya em çawa bêjin ayê. Em ji A ji pîsîtî hûn nagirin. Hûn ji pîsîtiya xwe nagirin. A wilo bêjim. Aha. Pîsîtiya me ma zirav bikin. Ê de baş e. De na xwe bi xatirê xwe qenc bikin, xwe baş bikin. Tamam xalom. Em bikte ez bikte. Seyda. Na heydî oxir bê. Wa Seyda. Ê. Ez pirsekê bikim û em ê wêştana xwe bigirin. Bêjim. Zane mû mû bavê xwe pev çinî. Mû bavê xwe pev çinî. Tamam. Ê. Erê. Ser çi zane? Ma zanê bû. Min gelmê bişixim. Ez her şwar ez naşim tema roja. Belê gelê temaşevanan. Ava mesela hevalê Qadîr dibêje ez boyaxcî ma û hazên hav rojî ma. Ya ê got bixwaze bigirê karê bigirê. Û ê got negirê ew li malê bitr û betal jî vê nagirê û xilas. Ava hevalekî dî jî dibe tişixulim ez rojî digirim. Kerem kinê ku bixwaze Ava mesela hevalekî dibêjî ez jî 13 salî me ez rojî digirim. Rast e ava li gundê me jî ê wilo hene. Ê ku bixwaze rojî bigire karê. Hevalê Murad dibê ez şifêrim ez rojî digirim. Hevalê Mehmûd. Ava hevalê Abdullah dibê ez asfaltê de dişixulim ez rojî digirim. Xwe ta li qewetê bidê wa û bereketê têxe îşê we înşallah. Gelî temaşevanan. Em çend hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjin. Xêra xwe bi hevalê xwe re parve bikin. Mesela hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam. Herî aqilmend kî ya? Herî yê ku aqilmend bê. Ê ku bêhtir ji Xwedê bitirsê. Kî bêhtir teqwayiya Allah Teala bike? Kî bêhtir ji Xwedê bitirsê yê herî aqilmend ew e. Aqilmend ew e ku teqwayiyê bike. Însanê ku li ser erda Xwedê teqwayiya Allah Teala neke, yanî ji Xwedê netirsê, emr û fermanê wî pêk nêne, Ew herî bêaqil e. Goyî aqilmend bana, wê teqwayiya Rebbê xwe kiribana. Wê îtaat û teslîmiyet ji emr û fermanê wî re kiribana. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê li mêja sibehê zehf tê de xêr hene. Xêr û bereketê li mêja sibehê zehf in. Zehf guhdar ba got li mêja sibehê li te neçê. Aha. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê qelbê xwe bi çi îhya bikin? Bi kenê hindik. Û bi xwarina hindik. Ya xwarina zêda û kenê zêda qelb dikuje. Kenê zêda û xwarina zêda qelb dikuje. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê qelbê xwe îhya bikin bi kenê hindik û bi xwarina hindik. Fehmû? Kenê zêde qelb dikujê. Aha. Roja qiyametê ewil yê got bakine wa ji bo cennetê got bikevine cennetê de kînin yê got zehf hemdê Xwedê dikin. Kî bêtir hemdê Xwedê Teala bike ew ê roja qiyametê wê zû bakine wî guherê cennetê. Mislimanê got hemdê Xwedê bike. Mana hemd çi ye? Elhemdulillah. Em dibê elhemdulillah, elhemdulillah. Yani pesn û spasî wesfê qenc her ji Xuda re ne, ji Allah Teala re ne, ji ti kesî dî re ne. Yani em pesnê Allah pê ve em pesnê ti kesî dî nakin. Vega fitra 28 milyon mo bide 25 milyon û zêdetir jî çi qat bide 28 25 yani fitra. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê însan hemû guneha dikin. Lê ê herî qenc ew e ku ji gunehê xwe tewbe bike. Yani ê herî qenc ew e ê ku tewbe bike. Ev hevalê belê hevalê ilim ser çava em ê te bêne weşana zindî hevalê ilim bila ji me re hevalê ilim. Em vê qey navê vî birayê me Umer bû. Ya divê ma jinayekî bişuxulê çawa ye? Ya pîrek ne mecbûrî bê bila neşuxulê. Pîrek ya ku li mala xwe bê îşê mala xwe bikê. Pîrek ya ku dayiktiyê zarokê xwe re bikê. Pîrek ya ku xatûna mala xwe bê, xanima mala xwe bê. Zilam wê hanê derve bişuxulê sibê heta êvarî ji wê malê re û ji wa zaroka re şivanek lazim e. Ji wê malê re nobetçiyek lazim e. Bila zilam mala xwe teslîmî kê bike? Zarokê xwe bila teslîmî kê bike? Ji dayika wa zaroka û ji jina wî çêtir nîne. Gava mêr herê bişuxulê, jin jî herê bişuxulê, kî wê wê li wê malê mêzênê? Kî wê li wa zaroka mêzênê? Yan zaroka çê nakin ya ku çê bikin jî wa zaroka mecbûr teslîmî hinek însanê xerîb bikin. Çê nabe wilo. Bila pîrek li Esselamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ahlen ve sahlen bixêratî. Işte razı bir rahmet ve Başî. Wala canê te sax bê baş in selametiya xweşiya Xwedê ji te razî bê. Belê navê te Ömer bû ne wilo? Belê Seyda navê min Ömer e. Ha belê ser çavar ahlen ve sahlen. Canê şey Xwedê ji te razî bê. Xwedê Teala sevgiyê te Kerem ka çima te got te bahsa heywanatê ku çine cennetê ji me re bahsa wa bike. Seyda min gele soriya Murat Tursî malum e em jî nikarin bersiva bidin zaman têrê nakî. Ja malum e serê camê ku ev heywanê çine cennetê de hena nînin. Mesela nav hadise piş min ve irşadül ibadê de çî yani irşadül ibad. Vêca wê de irşadül ibada ya Xelîfe Yusuf. Ha. Ah, aynı o kir ma ceza tana tuparî yani tam ya pê koye xunî. Çawa ça pê ketim min zanîbû ku ew em em min nivîsa wê nas kir. Belê. Bejî mesela ew da gotiye yedxulul cennete yani yedkevin cennetê de. İşli İbrahim bak İşli İbrahim ew bareke min gote seyda xwe got mehîna İbrahim aleyh İbrahim Ama ya Türkiye da bizi dana İbrahim. Yani Hı. ya Türkiye da bizi dana ama icil icil kelimesi bu ayda mehine cizanında. Bizi ismi İbrahim. Em bejin dana İbrahim Aleyhisselam ve keşmi İsmail yani Brani İsmail Aleyhisselam jî. Ve naqatu Salih deva Salih Aleyhisselam jî. Ve hutu Yunus. Yunus aleyhisselam ew Yunus Siyê go Yunus kir miskê xwe da. Mesela va heywana hemîşke jî wenî hemîş hemîşke jî ber xwe de heta ev keramet ev keramet Beqere tu Musa çêleka Hazreti Musa aleyhisselam ev jî mesela mesela wê Kur'an de çi ve hîmar Uzeyr kerê Uzeyr bêjî ve nemle nemle Süleyman yani moriya Hazreti Süleyman çünkü Hazreti Süleyman wê morî re ştexilî bû Belê. Xwaza rizqê wê ve Hudhud û Belqîs Hudhuda Belqîs Belqîsa Hazreti Süleyman aleyhisselam jî ve kelbu eshabul kehf yani kehf kelbê eshabul kehf yani sê eshabul kehf qitmîr yani ev qitmîr jî mesela wî xweş e mesela Mevlana Camî Xwedê jê razî bî dibêjî ya ey Rabbê min qitmîr ji bo xizmetçiya watîkê te kir wa mesela wiha heşt Evdê te kir te kerema xwe jê re kir ez jî xizmeta Resulê te û dînê te kim tu jî min jî nebî cinetê navrava yani ew jî sîstema xwe tînî ziman. Yani hakikaten ji heta sakî herî cinetê mo neçî demekî mo jî sakî xerabtir e gereke mo jî ber xwe dabe. Wala rast e xebera te. Buraq û Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Buraqa Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem hene Buraqa Peygamberê me piştî asman he Beytul Maqdisê. Ew Buraq jî bêjî çi cinetê. Axir Fekulhum yesrûne ala sûretul kebş. Yani ev hemî jî ev heywane dizivirin ser şeklê biran daçin. Çünkü ew birana cenetê hatibû ya. Ev heywanê her ne cenetê jî aynı şeklê wî biranê daçine cenetê. Ji hakikaten ev hadîs wisa ev yani zaman. Baş e. Biçe seydayê min hakikaten ilim xweş e mo bizanî. Çünkü ilim ronayî ye pêşiya mo. Her insan negihatiye sona ilim. İmam Şafii digo çiqa ez dixwînim ez hew qasî cahiliya xwe jî fêm dikim. Yani hakikaten jî İmam Şafii wê digo. İmam Azam jî welê digo. Digo tişta ez nezanim ez kuna bin nigê xwe de serê min ê bêtî asîman e. Yani hakikaten jî İmam Azam jî welê digo hakikaten jî ilim wisa. Çiqa mo dixwînî heqa mo zanî mo nizanî. Yani heqa mo nezanînê xwe jî dizanî. Hakikaten jî ilim tiştî zehf önemli ye. Geleke me bixwenda. Ez wera hadîs kê bêjim. Ev hadîs jî zehf xweş e û zehf pêre jî. Bêje insan insanekî herî severekê ya da gencîtiya xwe de sürekli dikî roja nexweş bibî ya da herî mesela emelekî sürekli dikî emelekî sürekli dikî men sürekli rojî girî mêj dikî çî cemaetê roj tê ço seferekê an nexweş bû Bak dîsa eynî ew xêre jê re tê nivîsîn. Dîsa tê. Xwedê Teala zanî kî Xwedê Teala zanî kî eger eyî eger eyî bikariya yê biçûa ji bo nekarî Xwedê Teala dîsa eynî wê xêrê nivîsîn. Ja manî ji bo vê mo gencîtiya xwe de ber xwe bidî daha baş e. Mo gencîtiya xwe de rojî bigirî heta mo qawet ket mo nekarî bigirî dîsa eynî ew xêra rojî mo re tê. Ja hakikaten mo haşqabî baş e. Ja Xwedê Teala me bêrî insanê sabırlı yê ber xwe di kes yani rahatî nagê di cenetê. Cenet ne erzan e û ceheneme jî ne bêsebeb e. Yani hene ceheneme ceheneme jî heq e, cennet jî heq e. Ja Xwedê insanê razî bî ki ku ber xwe bî tembel xwe tembel nekî. Çünkü ev çend rojê dinyayê ne tu me kesî re namînî. Çünkü Hazreti Süleyman Aleyhisselam muazzam ve saltanat iyi hebû. Camerek çav pê ket ya ya Hazreti Süleyman çıka saltanata muazzam bilind e. Ey zayın çi got Hazreti Süleyman? Guay filan kes. Go bizane saltanatê min nehêje insanekî bêjî subhanallah ve bihamdî qasî wê zikra wî nexêre. Zanî çima? Got çünkü ev saltanatê min geçici ye. Bir de hesabı wî heye. Hema ew zikra wî ebediye minî deftera wî de kevî mîzana wî de xêrtir e. Heqîqetê jî wisa ye. Ana leke me maldara gupte wan nekira. Çünkü ew hazreta malê xwe bime. Yani insanên maldar genelde hazreta malê xwe dibîne ya bi ya malê min ma min heşta şo xwe min nexwar. Hema yê yê feqîr bî ew çîka wî ew çîka wî tîne. Bir de hesabê wa jî ye. Hesab jî pir çetîne. Malê Seyid Mela Eliyê Finîk dibêjî. Bicî malê helal bî hesabî wî heye yê heram bî ezabî wî heye. Qetin jî qet jî wisa. Seydayê min tu jî şêt ne ez genc xetayê min jî zaf min. Heman sana diye. Belê belê Xwedê ji te razî be Xwedê xêra te qebûl ke te gelek tiştê baş dayîne bîra me Xwedê xêra te qebûl ke Xwedê ji te razî bî. Êdî misada te hebe belkî hineke dî em hineke dî jî bêne ser weşanê em gelekî bi hatina te kêfxweş bûn Xwedê xêra te qebûl ke. Te jî rehmet li te. Belê Xwedê ji te razî bê ser çavare ehlen û sehlen. Belê belê. Selam bra. Ee, senin de bir sorun varsa sorabilirsin. Yani beni izleyiciler de selam vermiş ben de onların selamını alayım. Belê. Çıkalım mı Seyda derken? Ha wala oxir bê ser çavara. Te jî rehmet li te be. Ku me çawa derkevî em bizan derkevin jî. Ha tamam. Belê temaşevanan. İnsanekî bi rojî bê û têkiliya cinsî rojiya xwe têkiliya cinsî xira bike ji xwe pê gunekar dibe û cezayê wî wê deh heyva ser hev wê rojî bigire. Ha. Belê gelê temaşevanan. Kerem kin ê gowerê. Kerem kin. Ev aleyna. Kerem kin. Aleyküm selam hocam. Selamun aleyküm. Nasılsınız hocam? Sağ olun teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyidir hocam. Nasılsınız demek için girdim hocam canınıza. Nasılsın? Hocam size sorularım var. Hele önce düzgün bir şekilde güzelce hele çocukça hareketler yapmadan güzelce önce bir selam ver. Sonra sorularını buyurun güzelce sor. Selamun aleyküm hocam öncelikle. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Buyurun. Hocam e, yanlışlıkla domuz eti yemek günah mıdır? Peki e, yanlışlıkla nasıl oluyor? Yani o yanlışlıkla o domuz eti nasıl yanına geldi? Sen nasıl oraya gittin? Hocam Yani, nasıl mesela? yani rüzgar havadan geldi geldi kendiliğinden senin kaşığına girdi. Kendiliğinden yani nasıl yanlışlıkla oluyor? Hele sen Hocam onu bana öyle değil. açıkla. Açıklıyorum Nasıl hocam. yanlışlıkla oluyor? Mesela siz bir tane dana burger istediniz. Dana var içinde ama onlar size domuz koydu. Biz bilmiyoruz onu. Ha. Ben de bilmiyoruz. O, o, o bilmiyordun o, o onda haram yoktur. Yani günahkar değildin. Ya hele bir Onlar güzelce bilmiyor. kendini ya telefonu güzelce bir tut. Hele güzelce kendini göster. Tuttum hocam. E, tamam. E, öyle güzelce sen çocuk değilsin ya. Koskoca adamsın. Öyle, evet. Evet hocam. Büyük adam ben. Sen nerelisin? Subhanallah. Ben. Çu. Kerem kin. Ê kamerayê dişenê bila bişenê. Ew kî bû? Avro 47. Kerem ke were weşana zindî. Aleyna. Tilbirî. Mustafa. Havale Ferhat. Ne işte razı. Haval pirse Jinik dibazê bi şixulin mêrik nahêlê. Ya jinik bila neşixulê, bila jinik li mala xwe îşê mala xwe bike. Bila li mala xwe bişixulê. Aleyküm selam. Dengê te nayê. Deng nayê. Ma hineka destê wê girê daye. Îş li malê zaf e. Ma çima herî bila îşê xelkê bike. Zarokê wê hene. Li zarokê xwe namêzenê. Zarokê xwe teslîmî xerîb Havale Kemal Kerem Kam. Buyurun. E, buyurun. Belê di telefonê Yasînê bixwînê baş e. Ferhat 21. Kerem ka hevalê Ferhat. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Xalê Seyda çawanî baş î? Ey canê te saxê baş e tu çawa yî? Xwedê ji te razî be ama tu baş bî, kêf halê te. Heta gelek Selametiya. Ser çavar ehlen ve sehlen. Sorîkî me hebû ya, min kir nedikir yan ciya dipirsim yan ciya nakin. Kerem ka bipirsa. Însanê dezmêj. Destê xwe bide porê qîzika bi net jor da bi kêlekî da dezmêj dişkê naşkê. Vêga tişta ku bêrih bê weke porê dest li porê bikevê li porê bikevê ne gune yanî destmêj naşkê. Lê belê qîzika ku ne ne jina wî bê wê çima destê xwe bidê pora wî? Kurik û keçik destê xwe bidina destê xwe bidê porê keçikê guneha. Erê destmêja te xira nebe lê guneha. Çima tê destê xwe bidê pora qîzikê? Çima wê qîzik destê xwe bidê? Heram e guneh e. Kurik û keçik destê xwe bidine hev, pora hev, destê hev, heram e guneh e. Ha jin û mêr destê wan li pora jin û mêr destê wan li porê bikeve ya bê hemdî te destê te li pora pîrekê ket guneh ji te re nîne û destmêja te jî xira nabe. Tişta bêrih weke porê ferq nake. Ha ya banî ha ya kêlekê. Û neynok destê te li neynokê bikeve. Mêzene ha niha li neynokê tenê ketiya. Neynok. Xira nake. Destê meriv neynokê keve naşke. Naşke lewra rih tê de nîne. Tişta bêrih. Mesela ev neynok rih tê de tune. Dinan. Ha ha li. Destê mol dinana bikevî. Mesela naşkê. Û li porê, por, dinan û neynok. Ev her sê naşkê. Yani min şikî dipirsî, yani zehf jê digot dişkê. Ana naşkê, naşkê. Ana porê naşkê. Ji me re nego. Qet'iyen por naşkê. Newsa, yani meriv destê xwe bide avê derê, yani bi nefş qestiya, bê hemdî. Ew bêhemdî bê û bi qestî jî bê, pora ku dirê bê ya virj bê ya vir jî bê ya ku pê ve dirêj dibê xwe pê ve diberdê jî çilo bê destê te li porê bikevê por qismî dest mêj naşikê lewra bêrih e rih tê de nîne. Hevalo we seh kir indî şeveqê hetayê vere ji wer dibêjim weke xwe dikin. Indî pê de bira bi goyê we va be. Halê Zeyda ez pir te sêl dikim. Baş e ser çavan e tu ji ku de yî tu ji Batmanê tu ji Diyarbekirê? Batmanê me. Ser çavan e wesalen ez jî Xelîlî me Xelîla Kerboran. Ho ji Kerboran hevalê me zehf in. Belê ser çavan e wesalen. Tamam ya Seyda tamam. Wazê pirsekê ji te kim. Wazê pirsekê ji te kim. Bêje xalê Seyda ka sene ez lêwkê dûs kim. He. Kelîma şehadetê dikarê bi xêra xwe ji me re bêjî. Kelîma şehadetê. Karim bêjim xalê Seyda. Bêjim. Eyb kirî. Eşhedü en la ilahe Qut bû. Qut bû. Belê kerem kin. Hevalê Mustafa canlı yayına xwe veka û li wê dê kamerayê ji min re bişîne. Hevalê Mustafa canlı yayına xwe veka. Weşana xwe ya zindî veka û li wê dirê kamerayê ji min re bişîne. Îdî tê karibê. Seydayê Feyzullah ser çava aleykum selam ehlen ve sehlen. Hevalê Mustafa ji vir derkeva. Ji weşana min derkeva. Here ji xwe re weşana canlı yayına xwe veka. Û te canlı yayına xwe vekir û îdî li wê de ji min re bişêne. Ava hena zê te taqîb kim ewil. Divê ku ez ewil te taqîb kim. Ha, min te taqîb kirî. Belê hevalê Mustafa derkeve canlı yayınê ji xwe re veke û îdî li wê derê tê min bînê. Temaşe. Merhaba. Merhaba. Belê Kerem ka buyurun. Nasılsınız? Sağ olun teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin. İyiyim, teşekkür ederim. Spotify'dan şarkı ister misiniz kızlar? Nerelisin? Bursalıyım, siz nerelisiniz? Bursa. Ben, Ma ben de Mardinliyim. Mardin. İyiymiş, güzelmiş. Evet Mardin. Buyurun. Sormak istediğin herhangi dini soruların var mı? Sorabilirsin. Var. Buyurun. Ee, TikTok parası haram mı? TikTok parası haram mı? Neye bağlı? Yani nasıl bir paylaşım, bir canlı yayın yaptığına bağlıdır. O canlı yayında İslam'a aykırı bir canlı yayın yaparsan, İslam'ın haramlarını, Allah'ın yasaklarını çiğnersen, ihlal edersen, o sınırları aşıp öyle bir canlı yayın içinde çıplaklık, çıplaklık reklamı, edepsizlik, fahşiyat, zinaya teşvik, İslam'a uygun olmayan içerikler varsa böyle bir canlı yayın yaparsan hem o yaptığın canlı yayından mesulsun, günahkar oluyorsun. Hem sana gelen o hediyeler de sana gönderen de o, o suça ortak olmuş oluyor. Sana da o para haram oluyor. Yok İslam'a uygun bir yayın yaparsan şu anda dini sohbet yaptığımız gibi ya da diyelim ki örnek bir doktor sen doktorsan o canlı yayında insanlara sağlıkla ilgili, tıpla ilgili, e, insanların sağlığıyla ilgili bilmeleri gereken bilgiler verirsen insanlar bu tıptan, bu sağlık bilgilerinden faydalanırsa burada hiç herhangi bir günah yoktur. Sana gelen bir hediyelerde de helaldir. İstememek şartıyla. Gönderin gönderin dememek şartıyla. Anladım. Peki tam bu şekil yani bu şekil günah mı? Sen şu anda sen şu anda e, İslam'a uygun e, örtünme örtünmemişsin. Sen şu anda açık saçıksın yani. Sen şu anda İs- İslam'a uygun örtünmüş müsün? Hayır. Allahu Teala diyor ki Nur suresi 31. ayeti kerimede Ahzab suresi 59. ayeti kerimede diyor ki mümin kadınlara söyle güzelliklerini gizlesinler, açığa vurmasınlar. Güzellikler. Genelleme yapıyor. Güzellik. İsterse takı güzelliği olsun, isterse beden güzelliği olsun, isterse güzelliği olsun. Güzelliklerini gizlesinler. E şu anda sen buna uyuyor musun, uymuyorsun? Diyor ki dışarı çıktıkları zaman örtünenlerini başlarından salsınlar, boyunlarını ve göğüslerini kapatacak, vücut hatlarını belli etmeyecek şekilde geniş ve uzun ve kalın elbiseler giysinler. E, şu anda senin tüm güzelliklerin vitrindedir, açıktadır. Yani gizlememişsin ki. Haram mı yani şimdi? Valla şu anda sen İslam'ın tesettür emrini ihlal etmişsin. Hani diyor ki trafik kurallarını ihlal etmiş. Sen hız sınırını ihlal etmişsin ya da park e, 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 sınırını ihlal etmişsin. Park olmayan yere arabanı park etmişsin ya da kırmızı ışık ihlali etmişsin ya da bilmem ne. Şerit ihlali etmişsin. Yani trafikte herhangi bir kural, kuralı ihlal ettiğin zaman hemen polisler yakana yapışır. Cezayı hemen keser. Hemen senin plakana ceza yazar. Şu anda sen Evet işte. yani görünen kısmı sadece görünen kısmı Bir şey sorabilir miyim görünen peki? kısmını söylüyorum. Acaba pantolon giymiş misin? O ayrı bir şeydir. O pantolon, o taytlar, o dar elbiseler Evet. İslam'ın giyinik çıplaklık sınıfına giriyor. Giyinik çıplaklık ne demek? Giyinmiş çıplaklar. Peygamber aleyhisselatü vesselam diyor ki Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Giyinik çıplak. Yani dar elbise, ince elbise, kısa elbiseler. Yani şu anda sen tesettür emrini ihlal etmişsin. Tamam bir şey Riayet soracağım. etmemişsin. O zaman şu an burada saçım açıkken hani kazanılan para haramsa dışarıda da ben böyle geziyorum ve dışarıda böyle gezip de çok para kazanan insan var. Onların emek verip de kazandığı para da mı haram oluyor o zaman? Ya şimdi sen dışarıda ne iş yapıyorsun da hele onu söyle önce. Yani Hayır ben dışarıda bir iş yaptığımı söylemiyorum. Mesela yani benim mesela ablamın örnek verdiğin kişiler. Yani mesela benim ablam saçı açık. Yani normal gidiyor iş yerine. Orada çalışıyor yani. O zaman onun saçı açık diye oradan da mı haram oluyor? Ya eğer helal bir iş yaparsan helal bir iş yaparsan erkeklerin içine karış bana telefon geliyor da Tamam. O işten para kazanırsa helaldir. Fakat açık saçık olduğu zaman o ayrı bir günahtır. Oradan sorumlu olacak. Oradan günahkar olur. Evet. Peki sana bir soru sorayım. Bize kelime-i şehadeti söyleyebilir misin? Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aferin. Peki manasını da bize söyler misin? Neyi? Manası. Manası söyle ya çabuk. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. He, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Peygamber Efendimiz onun kulu ve elçisi ve he, kulu ve elçisidir. Evet. Tamam. Şehadet ederim ki Şehadet. Allah'tan başka ilah yoktur. Hayır. Allah'tan başka ilah vardır. Öyle demeyeceğiz. Allah'tan başka hak ilah yoktur. Altını çizerek. Hak ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur dersek yanlıştır. Allah'tan başka birçok, bir sürü ilah vardır. İlah ne demek? Emir ve yasaklarına itaat edilen kişi demek. Yani şu anda dünyadaki insanlar Allah'ın dışında birçok insanın emir ve yasaklarına boyun eğiyorlar, itaat ediyorlar. İlah demek yasa belirleyen, kanun koyan. Allah'ın dışında yeryüzünde birçok kanun koyanlar, Allah'ın yasalarına, emir ve yasaklarına zıt emir ve yasak kanun koyanlar çoktur. Bunlar sahte ilahlardır. Burada diyoruz ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Yani Allah'tan başka hiçbir ilah kabul etmiyoruz. İlahlık yani yasama yetkisi, kanun koyma yetkisi sadece Allah'ın hakkıdır. Biz sadece Allah'ın emir ve yasaklarına itaat ve boyun eğeriz. İlah budur. Allah'tan başka hak ilah yoktur. Batıl ilahlar çoktur. Bunları red ve inkar ediyoruz. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir, kuludur. Anladım. Anladın? Anladım. Peki. Biz katıldığın için de böyle sabırla dinlediğin için de teşekkür ederim ayrıca. Çünkü birçok kişi bana kamera canlı yayın isteği gönderiyor. Bakıyor ben hocayım. Hemen hiç bir laf etmeden hemen kaçıyor. Sen kaçmadın. Sabırla dinledin. Bunun için seni tebrik ediyorum. Teşekkür ederiz. Ben yani teşekkür ederim. Için. Birçok kişi özellikle bayanlar, kadınlar beni yani görür görmez sanki böyle yani yılanı görür görmez öcü bir şey görür görmez gibi hemen kaçıyorlar. Hemen bu hocadır, bu nedir kaçıyorlar. Sen kaçmadın, ayrıyeten sana teşekkür ederiz. Ben size teşekkür ederim asıl. Şimdiye kadar tağut kelimesini sen hiç duymuş musun? Tağut. Hayır, duymadım hiç. Hayatında duymadığın bir kelimedir. Aha. E şimdi operanın ne olduğunu biliyor musun? Opera. Evet, biliyorum. Sen müzisyen misin? Hayır. Bak müzisyen olmadığın halde operanın ne olduğunu sen biliyorsun. Ay, pardon. Evet. Ne demek bak mesleğin olmadığı halde operanın ne olduğunu biliyorsun. Fakat bir Müslümanın ben Müslümanım hala tağutun ne olduğunu bilmemesi özellikle Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala birçok ayet-i kerimede bize tağuttan bahsediyor. Diyor ki tağutu red ve inkar edin. Tağuta karşı red ve inkarınızı belirleyin. Tağut ne demek? Tağut haddini aşan demek. Peki nasıl haddini aşmış? Allah'ın dünyasında Allah'ın bize göndermiş olduğu bu anayasayı, bu kanunu, bu emir ve yasakları, bu kuralları beğenmeyip kendisi kanun belirleyip emir ve yasak, kural, disiplin belirleyip insanları o kurallara göre yönetirse ona göre emir ve yasak verirse kendi heva ve hesine göre bunlara zıt emir ve yasak belirlerse bu tağut oluyor. Yani haddini aşmış oluyor. Yani Allah'ın dünyasında Allah'ın hakimiyet ve egemenlik ve yasama belirleme hakkını ondan alıp kendine verirse bu olur tağut. Bu tağutu red ve inkar etmemiz gerekir. Allahu Teala Bakara suresi 256. ayeti kerimede diyor ki her kim tağutu red ve inkar ederse ve Allah'a iman ederse sapasağlam e, kopmayan bir kulpa yapışmış olmuş oluyor. Bak ilk önce diyor ki tağutu reddedin sonra Allah'a iman edin. Tağutu red sonra Allah'a iman. Yani Allah'ın dışındaki tüm yasa belirleyicileri, kanun koyucuları red ve inkar edeceğiz. Sonra Allah'a iman edeceğiz. Anladım. Çok teşekkür ederim benimle yayın yaptığınız için. Ben de teşekkür ederiz de katıldığın için. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sağ olun. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja vî mala wê ava xweşik guhdarî kir. Belê kerem kinê got kamerayê dişênî bila bişênî. Vêga gelî temaşevanan got ana min gotibana ev pîreka rût û tazî ya. Ez pora wê li derve bû, stûyê wê, qirka wê li derve bû. Min gotibana ez wê nayênim. Bila newê ser weşanê. Min karîbû va gotina jê re bêjim. Min ê çawa jê re gotibana. Ana got ez textor bim. Û ev pîrek hate muayenê. Ez bêjim wala ev pîreke rût û tazî ez wê tedawî nekim. Ê. Ez di cadê re, di otobanê re diçim, mêzan erebekê qeza kiriye. Teqle avêtiye hinek birîndar tê dina. Min mêzan got va pîrekeke ev pîrek rût û tazî ye û birîndar bûye. Ez bê wela rût û tazî ye ez wê ji wê erebê dernexim ez wê tedawî nekim, ez wê muayene nekim. Ê. Got ez bê wela Ez textorekî dîndar im. Ez li wê nexweşa wilo namêzênim. Pîrekeke nexweş qeza kiriye û wilo rût û tazî ye. Wele guneha lê namêzênim. Îslam dibêje çi? Îslam wê bi te qenc kir an te neqenc kir? Nexêr. Tu mecbûr î li wê derê mêzênî. Ê ev tedawiya halo, ev tedawiya dînî ji tedawiya normal nexweşa ferztir e. Yan bedena me ho nexweş a, yan bîr û baweriya me ho nexweş a. Çima gava beden nexweş bê em ê teda mudaxele bikin, tedawî bikin, lê wextê ku bîr û bawerî û eqîde nexweş bê, seqet bê çima em tedawî nekin, em mudaxele nekin? Ya hevalê Murat rojiya xwe bigire. Tu şivanî jî rojiya xwe bigire. Hevalê Memo can kerem ka. Wala ev derziyê vîtamînê ne baş in, hol rojiyê dil xwe nedê. Yani rojiyê xirab bê. Kerem ka hevalê Memo. Were weşana zindî takîpçiyê te hezar tun in. Hevalê Umîd berya. Geldi. Selamünaleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ahlen ve sahlen. Nasıl? Sağ olun Nasılsın teşekkür hocam? ederim. Yarış yapalım gelin. Ne yarışı? Kabul edin oradan. Ee, nasıl oluyor? Aa olmuyor mu? Yani ne yarışı? Bana- Merhaba sigara orucu bozuyor mu? O TikTok'ta yarış var ya. Bozuyor sigara orucu. Evet sigara sigara orucu bozar. Nasıl? Hem de bak Ümit kardeş Ben- Efendim. ben burada dini sohbet yapıyorum. Ben imamım. Ben hocayım. Evet. Dini soruları varsa ben cevaplıyorum. Dini sohbet ayet ve hadis söylüyorum. Buyurun dini konuda yarışalım. Sorular sor ben cevaplayayım. Ben soru sorayım sen cevapla. Olmaz mı? Tamam Daha arkadaşlar. iyi. Daha iyi gel. Hare hay. Mekam yarışı bugün. Ya yarış çelo. Avalê Hasan ji me re berçav kekşan. Mana ta va xwe işte razî. Hevalê Ûro 47 kerem ke were. Ev carekê dî jî Ev Ûro 47 carekê dî jî tu nehatibûyî weşana zindî. Nayê bîra min ya. Adana dik dik. Selam aleyküm. Ya zarok bila xuya nekin ya. Çima zarok xuya dikin? Bünyamin. O Seyda merhaba. Merhaba, ahlen ve sahlen. La xalo anam okey lizimer okey biliz güneyi ver Ramazani. Oo, wala günah çawa ne günah ya. Ya va ser 5 milyona ya Seyda. Mesela un bel Mugo. Seyda rojiye digre. Seyda rojiye digre. Bele elhamdülillah roji digirim. Bele elhamdülillah roji digirim. Allah Allah. Subhanallah. Masum. السلام عليكم سيدة Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sahlen. كاتشاوي سيدة Başın canı tesabet çavay. باشم جانتا صاحبي تخ Tabii. تخلي Az Halili ma. Bele el Halil ama. والله قندي tanıdık magic Halil yahu. Tanıdık çiya. Be nas kiriye ma ego manas dikin. Tanıdık. Aynen. Arey. Evet. Ha, Ser çavanı ve sahlen. Arey Seyda. Muşku derine. Am Mardini na. Kudri. Halakhi. Halakhi. Ve ser çavanı ve sahlen. Ve selamet. Ka kerem kem go fırsatı hadin. Na valla Seyda pirsem hiç Mugwaze az sırava ketmez Seyda. Ve ser çave min. Ahlen ve sahlen. Deka azê fırsatı. Hey ya. Bila zarok xuyane ki, bila zarok xuyane ki. Tamam Lê wê Seyda. canî yayın bigirin. Zarok bila xuyane ki. Deka azê fırsatı iştekim. Bila zarok xuyane ki. Bike pirs Kelîma e, Seyda. şehadetê. Kelîma şehadetê bi xêra xwe dikarê ji me re bêjî. E, m- e, Xwedê yek e û ji wê meztir nîne. Ya erê rast e Xuda yek e ji wî meztir nîne lê ne wilo dibêjî. Ma di vir de ne vê meselê dibêjî. E, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdü Resulullah. Tamam. Mana wê çi ya? Mana wê Xwedê yek e, Xwedê meztir nîne kesik. Na na ne wilo dibêjî ne wilo ya. Ewe Seyda. Mesela xweha çîmenê xweha çîmenê temaşevaneke me ya li me guhdarî dike dibê hema her tim tu vê pirsê dikî. Ji min re dibêjê mesaj yaz kiriya dibê ma hema ev pirs xilas nabe ma hema her tim ev a. Ya xweha min ê her carê yekî nû tê ez ji wî dipirsim. Deqena heta ma em bielmin. Yanî tu gelek care tu guhdarî dikê lê bînê her carê mêvanekî min ê nû tê ez mecbûr jê dipirsim. Mesela mana wê ne ew a. Eva xweha çîmen te dît. Em ê mecbûr e mana wê rast bikin. Erê. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nîne. Erê Seyda. Wala Seyda ez ev qasî zanîbû. Ha, neka îdî ka guhê xwe bide ez ê berferehî ji te re bêjim berferehî. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Mana îlah çi ya? Mana îlah yê ku qanûn û nîzama çêdike. Mana îlah yê ku mo emr û fermanê wî qebûl bike. Yanî ji Allah re taat û îbadet û teslîmiyetê ji ti kesî re nakin. Fêmû? Erê Seyda. Sıpkı. Tamam sıpkı. Ê Seyda pir Haydi ez ê derkevim. Xwe meyzêna. Seyda Çavara ya. oxir bê. Oğul başlara. Oxir bê. Sattagav. Gelek temaşevana. Amalê Sedat were. Çê nabê hevalê Sadiq. Sadiq bê dera welêt şixulim germ ez rojî nagirim ez ê piştre qeza kim çê nabê. Tu mecbûr î rojiya xwe bigirî. Heke tî nexweş bê, tî îxtiyar bê, kal û bîr bê ew erê. Kerem ke ûro 47. Were. Ya ew çavşînk, ew camka şîn bênazar boncuxî. Tu feyda wan nîne. Tu rajê bişkênê wê çi feydê bidê? Mezine nikarê xwe neşkênê. Tu bişkênê nikarê wê çilo ji te re hebê. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Seyda çavay tu başî. Başî canê Sami tu çawan î? Wey Xwedê ji te razî be. Seyda ku em te dibênin em zaf kêfxweş dibin. Xwedê ji te razî be. Ev carekê din jî tu nehatibûyî. Belê Seyda. Ya ez bîra dikim hengî xelk diçin û tên ez di serê xwe de qeyd nakim ka kî hatiye kî çûwa. Rast e Seyda, rast e taxirî. Seyda, ez ê niha pirsekê ji te kim. Pirsekê ji te kim. Me ka cewaba vê çawa ye? Bêjim. Seyda, ez ê bi îro mesela li Midyatê îmsaq ya rojiyê mesela saet hefta 75 deqa me leban didê. Erê. Tafim. Ez rabûm Seyda ez vir ez mesela aynı çûme Stenbolê. Ê li Stenbolê saet heşt heşta ban didê. Niha ez ê li gora mesela Midyatê ya li gora Mêrdînê ez ê fitirim. Yoksa ez ê li gora Stenbolê fitirim. Ê dera got tu lê tê weke Stenbolê tê lê bifitirê. Tu li Stenbolê bê go roj li wê dê çû ava. Tu li kîjan erda Xwedê bê dera go roj lê çû ava tê fitara xwe bikê. Çima Seyda mesela Seyda niha halo. Mesela ez ê bê ez li Mêrdînê saet çara paşiva me xilas dibê. Ê li Stenbolê saet pênca xilas dibê. Ama ez li gora bajarê xwe Mêrdînê rabûme sahûrê. Na na bila bêje eleqe nîne. Em em li paşîvê namêzênin. Em li sihorê namêzênin. Dera got tu lêyî tu peyre çûyî welatekî. Piştî ku te li vê dirê te paşîva xwe xwar û li teyarê siwar bibe here welatekî wilo ku hindik maye, maye pênc deqe ji fitarê re. Law xwe niha te li vê dirê te paşîv xwar û ew îmkana te hebe, teyara te hebe li teyara xwe ku tu siwar bibê here welatekî ku li wî welatî roj nîv saet maye ku here ava. Tên wê dirê piştî nîv saetê ava mezina paşîva te û fitara te bû nîv saet. Mesela got dikaribê herê welatê kî got roj çi wava. Dera got lê roj lê çi wava tê bi fitrê xilas. Newlo. Peki Seyda Soru ke ji te pirsim. Niha Seyda gelek însan ez bêjim Seyda însan zikata xwe nadin. Zikata malê xwe nadin. Niha ev harama helal ev çûlê Seyda. Ya guneha insan zekata xwe nede pê gunekar dibe ferz e. Zekat jî ferdek ji ferda İslamê mecbûr e zekata xwe bide. Çünkü çünkü Seyda mesela Xwedê Teala dê insana mal dide insana, araba dê insana, xaniya dê insana, erd dê insana. Dibêje ki dibê ez didim heta tî jî tê zekata vî malê xwe tê dê. Ne wilo ya? Ha. Belê. Ama Seyda insan zekata malê xwe nadin. Belê. Li ser te heqa vê dibê çi? Ya pê gunekar dibin ez ê çi bêjim? Ew ê ku zekata xwe nadin roja qiyametê wê cezayê ku nedana wê cezayê xwe kişênin. Gunekî mezin e yanî. Xwe Teala daye gotiya Eqîmû selat û atû zekat. Li mêja xwe bikin û zekata xwe bidin. Her tim Xwedê zekat û li mêj hev re gotiya. Li mêja xwe bikin û zekata xwe bidin. Yani farz e, mecbûr em zekatê bidin. Peki Seyda, Seyda sualeke jî tiştek im. Belkî me te heskil qusûrê nemezêne. Seyda ez ê bê niha ku ez ê niha bi rojî me. Elhemdê Xwedê şikir. Ez bi rojî me. Ez bê ez ê bê diranê me are ha. Mesela ya jî serê me êşa. Me hema îdare kir. Min rojiya xwe xwar. Erê. Çê dibê çê nabê Seyda. Çê dibe gava te hew îdare bike bi raziyayê nexweşî ke îdî tu îdare pê neke îdî tu mecbûr mayî rojiya xwe bişkênê ne guneh a. Rojiya xwe bişkêne guneh tê de tune. Erê. Yani guneh tê de nîne tu dibêjî yani. Na na ne guneh. Gava Seyda şteğetem şekir careke min pirsî goyê ku rojiya xwe bi qesta xera bike bê yani ew xera bike ku gunehê gelek a. Na na erê got Yaw gava bê mazeret tu bi qestî rojiya xwe bixwî gunehê wê heye lê ku mazereta te hebê ne guneh tişt nabê. Nelo. Erê. Seyda gelekî rehmetê bavê te. Ya te jî Xwedê ji te razî bê. Em gelekî ji te Seyda memnûn in. Xwedê Teala ji te razî bê. Ji me tevda. Seyda rica ke min ji te heye Seyda rica ke min ji te heye. Ez dixwazim gotin min ji taqîba xwe dernexê. Wala heval dizanê wala qusir yanî ku ez wilo bikim hema kî tê dibê ku ez wa taqî bikim ê çê bi hezara ez dixwazim ku ê ku tiştê qenc û baş bela bikin ez ê wa taqî bikim. Seyda niha em dostê hev in, em ji memleketê hev in, tu ji Xelîlayî ez ji Midyadê me. Te fêm kir? Ser çavê te ne çavê te hezar salî be Seyda. Niha Seyda cana wilo sorî tê Got di sayfa te de tiştê qenc hê min lê nemîzaniye got tiştê qenc hemina te dernaxim. Seyda tu kerem ke dikarî lê mezênê. Ez ê payne lê mêzênim niha nû ez piştî got derketim ez ê lê mêzênim. Ser sera ser çava Seyda. Seyda yekî ez kiriya Qadir nas kê Qadir Qadir. Ka bêje nizanim. Yekî ez ke gotiya Mela Abdullah amê min a. Ser çava anê wesan wala kîjan Qadir e nizanim yanî Qadir ê zaf in gundiyê me ser çava anê wesan e. Nelo Qadir Seyda Qadir Göker. Tu nas dikî? Walla ez nizanim nayê bîra min. Ancak ez Qadir Göker. Belê doxutana jê razî bê. Belê. Melayê Kudrê keçko ev mela gelî hevala ev mela ev Seyda melê me yê Xelîla ye. Seyda oruç tutup namaz kılınmasa oruç kabul ediyor mu? Sorsana. Seyda yekî gotiye ku ez rojî bigirim ez li mêj nekim. Rojiya min çê dibê çê nabê. Çê dibê rojî çê dibê. Çê dibê no. Gelî hevalê Firat Seydayê me dibê rojî çê dibê. Melê Kudrê ye. Ev mele çiye Kudrê ye. Gelî hevalê. Malatiye nakim. Ez malatiyê nakim, ne malayê Xelîlam. Ez malatiyê li Xelîla nakim. Mala min li wir e. Ez ji wir im lê ez malatiyê nakim. Ha, weke Wey Xwedê Teala ji we ez mele menî mele ya seydaya ji dîn fêm dike ji hemî tiştî fêm dike hûn karin sorî hojê bipirsin yani meletê camiyê nake ne got melê camiyê ye seydaya me xoca yani a xocayê me ya xocayê me ya gelî hevala ev ê gunha diyayîna min de ne hûn gelekî bi xêr hatin heke persiveke we hebe ji min bipirsin ez ê ji xocayê xwe pirsim. Ba hevalê belkî hineke dî werin îdî tu misade bike em ê li vê dirê xatira bixwazin belkî înşallah mêvana me dî werin. Ser serê min ser çavê min xocam. Gelekî kêfxweş Xwedê Teala bi te re bê her daîm Xwedê Teala bi te re bê Seyda. Ya Seyda min ji takî bi te re Seyda. Xwedê ji te razî be. Tamam. Ser çavê min Seyda. Belê. Ya dîn ew dibêne stû te de negoyanî her du peve nagirêdayîna. Weke mesela destlimêjê û limêjê. Mesela tu tu bê destlimêj limêja xwe bike û limêja te qebûl nabe. Şertê limêjê dibe ku destlimêja te hebe. Bê destlimêj tu limêj bike limêja te çênabe. Her du peve girêdayîna. Lê rojî û limêj peve nagirêdayîna. Negotiye şertê rojiyê gere tu limêj bikê. Yanî tu rojî negirê tu limêj nekê jî rojiya te qebûl dibe. Yan tu rojî negirê jî tu limêj bikê limêja te qebûl dibe. Ev xwarina ku li taziya didin ya baş ew e ku çê nebê. Mon wê dê xwanê nexwê îlla vanê ku ji mêvanê dûr ê ku ji devera tên mo ji wan re xwarinê çê bikê. Ev ê gundî ê ku mala wan nêzîk a ê ku bi ereba xwe hatine û karin herin Bila hene mala xwe, bila hene bajêr xwe xwe bixwin. Lê ê ku ji deverê dûr hatine malûma wê heftîkê wilo mênin ji bo taziyê, ji bo wa xwarinek bila were çêkirin. Wekî dî bila li mala taziyê xwarin malin newê xwarin. Çê nebê. Ava li Kerboranê roja ku tazîkek çê dibê ya û ji berê ve tu dibê qey dawet a. Miletê nava bajêr Tevlî dikandara asnafa êl wa sikaka hemû ê xwe ê ku çine tazê ê ku naçine tazê ji berê ve diçine xwarinê. Ê wilo nabe ya. Mêvan bila 40 50 mêvanê xerîb ku ji devera hatî bila ew bê ya 200 300 heb însan diçin ya. Ew wilo çênabe ya. Dewere sê roja çar roja xwarina 400 însanî çêke û çêke û çêke. Xwediyê tazê ji min dernakeve. 20 milyarî, 30 milyarî, 40 milyarî mesrefa xwarinê derdixe ya. Belê gelî temaşevana kerem kinê go qemere dişênê bila bişênê. Ya mehra jinikê zêrê go ji xwe re bixwazê tamam çiqa bixwazê heqê wê bila bixwazê lê ya baş ew e lê ya baş ew e go bila hindik bê mesref hindik bê. Hevalê Hüseyin Atox kerem ke hevalê Hüseyin kamerayê bişêne. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bê zewaca herî bi xêr ya go mesref. Bila kerem kê. Wene kevoka, wene çivîka. Maşallah, maşallah. Salam aleykum xalo. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Çiton ya xalo? Ay canê te saxî baş e tu çawa yî? Wala saxî derbas biye. Tu ji ku dirê yî? Wala canê te saxî tu ji ku dirê yî? Xalo. Em ji Ruhayê ne. Ruhayê. Wey ehlen ve sehlen ser çavê min. Ser çavê te sax xalo. Erê wala. Ê tu ji ku yî xalo? Ez ji Mêrdînê me, Mêrdînê, bajarê Mêrdînê. Silav û rêz Mêrdînê re xalo, serçava. Serçav rêz. Gulay xanim gotiya rojiya ku me negirtibê mamê çawa bikim? Ya tê qeza bikê. Dibê wela ez qeza nakim, ez ê pera bidim, ez ê xwe bi pera xilas bikim çênabê. Tu mecbûrî qezaya xwe bikê. Ha. Dibê çito xalo dibê rojiyê me negre çito? Rojiyê ku min ho negirt dibê ma dibê ku em qeza bikin yan ne hewceyê qezayê em pera bidin fidye genim bidin em xwe jê xilas bikin wilo çêdibe yan çênabe? Yanî çênabe. Ew ê mecbûr e qezaya xwe bike. Erê me mecbûr e bigre min xalo. Ha mecbûr e mo qezaya xwe bike. Erê. Me çike xalo. E tamam xalo ji te re Em vadê pirsekê ji te kim. Misada te heye? Bivê xalo. Tu karê bi xêra xwe kelîma şehadetê ji me re bêjî, kelîma şehadetê. Ji te re bêm xalo çito bê? Ha bêje, kelîma şehadetê. Tamam. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Aferin. Mana wê jî dikarê bêjî mana wê. Mana wê em nika ama min ji te re ewa wê got xalo. Tamam. Îdî guhê xwe bide min ez ê mana wê ji te re bêjim. Baş e. Tamam bibêje serçavê min. Ha hinek heval divaîn dibê hema tu vê pirsê dikê dibê tu tiştekî dî nizanî hema tu vê pirsê dikê. Heyra Mecbûr em bêjin deqin em bielmin newlo. Eşhedû ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nîne û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ya. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nîne û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ya. Mana îlah çi ya? Yê ku mo biya wî dike. Erê. Tamam mana îlah yê ku mo biya wî dikê. Ê heqe ku em biya kê bikin? Biya Allah Teala tenê bikin. Yanî îlahtî qanûnçêkirin heqê Allah Teala tenê ne heqê tu kesî diya. Erê. Û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ya. Ha bêja ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ya. Erê. Erê. E başa. Çavên bira. Ahlen ve sahlen. O ğırbê. Ahlen ve sahlen. Havalê sonsuz. Were bikeve canlı yayına xwe da. Ya zêrê te hebin. Ne hewce tu zêr bidê. Bê ew zêr çiqa pere dikin tê wilqa pere. Zekata wa. Mesela biqulbêna ez ê bêjim sed milyarî zêrê te hene. Zêrê te bi sed milyarî ne. Serê 40 milyarî milyarekê derxe. Sed milyarî du milyar û nîv dikê. Bila zêrê te ne hewce tu hûr bikê. Hesê bike zêrê min sed milyar dikê. 150 milyar dikê. Erê. Selamu aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu ehlen ve sahlen. Çawa Seyda tu baş. Başım canım sabit. Çawayım başım. Elhamdülillah Kudüs razı. Ez ê pirs keşte bikim Seyda. Ser çavê min. Haka ev ev wê çenga mesel ev wê çenga me hem zilam hen lazerê guneh ana yani çi jêr bê. Belê go zilam xwe weke pîreka ji muwa rût bike ya xwe teala zilam çêkirine nîşana zilama go muwê wî hebin. Ê pîreka nîne. Zilam xwe weke pîrekê lê bike, pîrek xwe weke zilam lê bike guneh e. Çê nabe. Ya mesela heqê vir nîne ku mû di vir de bin. Mesela ev der xwe teala mû li vir de çênekirine. Ev der divê ku bê mû bin. Ê mûyê vê derê paqij bike ne guneh e. Mûyê ev der aniya me heqe bê mû bin. Ev der rût bê. Ê mûyê vê derê paqij ke ne guneh e. Lê ku ez ê herim mûyê destê xwe çengê xwe jêkim. Kêr nayê. Seyda vecanu sibeha mala ezan didê hanî nû dest pê dikê merê sibeyê van didê wî çaxî mero ave vexwe çiloyim. Na go xilas gava azan da qediya xilasî dî nima tu xwê dibexwê. E peki xwarziyem îro li min geriya got go go nûka mele ban da go piştir mele xilas kir go ez vereşiyam. Peki go hanî devê xwe çarqalamiş bike siqinteyê. No no Ew zarara wê nîne ku miho avê li devê xwe werdê. Tu dixwazî rojê hezar carî avê li devê xwe werde û bavêje. Rojê filan. Na na ne guneha. Av devo ji xwe tu mecbûrî avê li devê xwe werdê. Gava yek vereşê mecbûr e devê xwe paqij ke avê li devê xwe werdê. Yani devê wî necis dibe. Mecbûr e devê xwe bişwê. Mecbûr e avê li devê xwe bide. Ha. Peki Seyda ez bêjim Go pîrek mesela ez ferz bikim ji te re herin lazerê çilo hani caiz ne caiz. Aha. Pîrek herê lazerê û navbera kabok û navika xwe rût bike. Kabok û navik, çok û navka xwe wê navberê vekê û pîrek lê mêzênê wê lazer bike heram a. Divê ku pîrek jî li cem pîrekê xwe rût û tazî neke. Ê pîrek diçine kuafêrê navbera kabok û navika xwe divekê hemû devera hemû deverê laşê wê muwê wê dê lazerê û wê dibînê. Heram e guneh a. Pîrek nikarê li cem pîrekê xwe rût û tazî bike. Ew jî ne caiz in ha. Ha ke nayê ne caiz e ya. Ya bila ew muwê xwe jêkê paqij bike. Çima diçe xwe ji pê pîreke dî ve rût dike. Tamam Seyda ez te gelkî meşgûl nekim aliya ev e. Ser çavar ehlen we sehlen. Xuda hetiye bide Seyda. Ora xêr. Oxe bê Xwedê ji razî bê. Razî be Seyda. İnsanekî bi Ya hevalê Eyûb nivişt heger Quran û duayê pêxember bin, Quran bê, hedîs bin, ji bo nazarê, ji bo sitarê, ji bo çavan ne guneh e yanî tişt nabê. Vereşandina bi qestî, tu bi qestî xwe vereşênî rojî xira dibê. Lê bê hemdî te tu vereşê rojî xira nabê. Ya hevalê Gokan kerem ke were. Kî tê bila were. Hevalê Gokan ava ye. Canî yayîna xwe veke were. Tu ji navê gava te te destmêj girt tu avê li devê xwe diwerdê piçek bimênê yanî rojî xira nabê. Yani tu avê di devê xwe diwerdê û tu tavêjê. Tu ji navê. Macûna dinana jî rojiyê xira dike. Ya di TikTokê de û di YouTubeê de mo pera qazanç bike çawa ye? Ana di YouTubeê de tu pera qazanç bike ji bo ku reklamê fahş û çepal û pîs têne ser. Di YouTubeê de kengî mo pera qazanç dike? Ku reklam wene ser vîdeoyê te. Tu reklama qebûl bike pere tên. Divê ku zehf jî wene temaşekirin. Ê reklam jî qumarê faîzê. Hoca merhaba. Merhaba ser çavan û selam. Xeyratî. Başî. Başî canı sabit çawan. Başim Xwedê ji te razî be me got baş be. Hoca ez gelekê muazê te kêfem ji wer tê. Xwedê ji te razî be rehma Xwedê lê Tu ji ku de yî? Ez ji Nisêbînê me. Ser çavar ehlen û sehlen ez jî ji Xelîlayê me Kerbolanê me. Ez zanim xoca ez zanim. Pirsa me ne ser ne ser dîniya wekî diya. Can gam zanibin em ê em ê bêjin. Tekêliya dî te ji wî hevalê dî re got te ku ez malatiyê nakim. Ev ilmê te ji ku tê xoca û çiba tu malatiyê nakê? Ya min xwendiya, min medrese xwendiya û min malatî jî kiriya û ez hê jî dixwînim elhemdulillah min malatî kiriya çima lê ez niha malatî nakim çima ez piştî ku ez ji ez qedrolî bûm ez îxrac bûm ez ji gorevê ez hatime avêtin jî dijîn gî ez nakim naxwe min 14 sala min malatî kiriye yanî û ez hê jî dixwînim yanî ez malatiya resmî nakim ez malatiya feqrî jî nakim ne ya zikatê û ne ya qedro ne ya maaş Ez alo malatiyê li mala xwe û li ser TikTokê û Facebookê ez malatiyê dikim. Mala xweş e. Min fêm kir xweca min fêm kir. Ka got malayê camiyê bim. Ka guhê xwe bide min. Got an ez malayê camiyê bim. Ez ê rojê pênc cara di wextê nêjê de çim deh heb însanê îxtiyar pê ve sê çar heb kal û pîra pê ve kes nayê camiyê. Ez ê waza ji kê re bikim. Camî bikim. Te dehsênê û çar pênc saete tu waza dikî. Ez dikim. Ev îro dîsê canlı yayînin ez dikim hezar însan li min guhdarî kiriye ê bes a. Ez her me camiyê di kal û pîr hene û xilas. Ew jî ew jî mirin nêzîkî we bûye tên li wê dê dironin. Erê ê xort xortê weke te nayên. Xortê weke te nayên. Erê. Hemû kal û pîr. Rabbena ya yek çavê yekî nabînî ya guhê yekî hes nake. Erê. Lingek lingek bê de. Tam bê bila newin. Yîşe bila werin. Erê erê. Ne hewce ne hewce ez wê bipirsim ez ê ji te re Ya ku bêje bêjim navê îkrama Ya Xwedê zanim Rabbil belkî Alemîn e. Ji mir ji min re xwe em dibêje yekê dibe go yek bê hemdê xwe tiştekî bixwe yek bi rojî bê ma tiştik tê de min got va Dengê ez te ê ji qut te re bû. bêjim ew îkrama Rabbil Alemîn e tiştik navê go bê hemdê Min fêm mirovê. Ka dîsa min fêm nekir. Dibe go merov rojî bê û tiştekî bixwe şaş bibe yani xwe ji bîr bike tiştekî bajê devê xwe ma rojayekî tiştik pê tê min got eva ez ê ji te re bêjim ne hewceyê seyda ew îkrama Rabbil Alemîn e tişt pê nayê. Belê Pêxember aleyh te rast gotiye. Pêxember aleyh selatü vesselam dibêje wextê ku yekî xwe ji bîra kir û xwarin xwar av vexwar û piştre hate bîra wî dibê bila dev jê berdê roja wî xira nabê ew ni'metek bû rizqek bû Xwedê Teala dayê da. Ew qencîkek bû îkramek bû Xwedê Teala pê re kir. Xira nabê. Tamam Xweda teşekkür dikim û te zêde meşgul nekim belkî heval nedî werin pirsna ji te bikin. Gelekî spas. Heydi oğur bê. Têr jî bixwî. Xwar, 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 têr xwar. Piştî ku xilas kir ku hek ez ê bi rojî me. Tişt nabê. Lê gava hate bîra wî dibê ku dev jê berdê. Ya gava melayê mexrebê bang da bifitra. Li benda xilasbûna azanê nesekina. Însanekî bi rojî bê karê nênûkê xwe jêkê. Raha xwe bixsênê, pora xwe jêkê. Tişt nabê. Carekê hevalekî me em wextê ku em li feqehtiyê bûn. Beriya niha 20 sal zêdetir em li feqehtiyê bûn. Hevalekî me rojiya sunet girtibû di feqehtiyê de. Serê sibehê bi me re taştê xwar. Ne wî bîr bir ne me bîr bir. Qet kesî ji me bîr nebir ku em bê hek tî bi rojî. Û ji xwe ku mo bîr bibêjî mo ji wî şiyar nekê mo jê re nebêjê. Hevalê me taştê xwar. Nehate bîra wî ku bi rojî ya. Piştre bû çaxê firavînê. Firavîn jî xwar. Dîsa nehate bîra wî ku bi rojî ya û nehate bîra me jî ku em jê re bêjin. Yanî me zanîbû li di wê kêlîkê de nehate bîra me. Wala nizam ne ça jî bexwar ça nebexwar û ya ku her kesî bi rojî ma firavîn jî xwar taştê jî xwar û rojiya xwe dewam kir Xwe Teala xêr jê re hesêb kir. Belê hevalê Mustafa kerem ke bi xêr hatî. Hocam ez Stenbolê silava ji te re dişênim heta Kerboran û Xelîla heta Misêbînê Cizîrê. Ez ez gelekî hiş te dikim Seyda ez têm destê te û rojiya te û gelê Müslüman hemûçka çikî dikim yanî. Seyda ez ê tişkî ser bikim. Bêje. Em li Stenbolê mîşê şala dikin. Em tekstîlê wana dikin. Dikanê me henin bes halê me xweş e elhemdullah. Bes ji ber vê nexweşiya korona wana. Yanî zêde îşê me nabe îsal mesela carê em zekata xwe didin yanî îsal em bidin başê em nedin em çawa bikin seyda? Ya gom tu dixwazê îşê te tu dixwazê îşê te sekinî bê tu dixwazê nesekinî bê. Tu dixwazê îşê te pêş be herê dixwazê xirab bûbê. Got pere destê te de hebin tê zikata wan pera bidê ev yek. Tişta ku ana di dikana te de bê çiqa malzeme heye tê hesêb kê got qasî 75 gramî ew malzemeyê di dikana te de di wê tekstîlê de malzeme cil, qumaş bê çi ye welhasil heftê bi qasî 75 gramî malzeme di destê te de hebin tu mecbûrî zikata xwe bidê. Ha neyse halo jî seyda erê pere henin pere dihîştinin bîde deynê xelkê jî li me henin mesela çiqa pere hebin jî ewqa deyn jî henin mesela. Ne bila bêjî bila bila pere destê te de na tê zika pere bê çiqa destê te de hene mesela 100 milyarî destê te de ya 100 milyar destê te de heya tê zikata vî 100 milyarî bidê nebê wala 100 milyarê xelkê li min a nebê wala 100 milyarê xelkê li min a û destê min de 100 heye naxwe zikata vî sedî nadim nexêr wilo çê nabê deynê te jî hebin ku pere destê te de çêbûn tê zikata xwe bidê. Rast e Xwedê seyda pere hen heta dibê bes zehf in jî elhamdulillah ama wek got min got hevdû dernakeve yanî zêde heye Ya bila bêjî. Ya derkevê dernekevê. Ana di dikana te de bi qasî 75 gram zêr malzeme heye nîna? Heye heye hocam elhamdülillah heye. Tê bidê. Xilas. Îşê te got bin 75 re ket perê destê te de di bin 75 re bin di bin 75 gram re perê te bin re ket tu zikatê nadî xilas. Ê bas baş seyda ez destê te û wekalê silava. Abla ser çavarê Xwedê ji te razî bê. Em gelekî memnûn bûn em hîç te dikin îştegaliyê te zaf xweş in. Em yayîna te jî paylaşim dikin û tişkî ji te lazim hebe ihtiyacêkî te em vir in. Rehma Xwedê dê bavê te. Kelîma şehadetê te negot. Ay ay. Havalê Brûsk. Havalê Brûsk were kerem kan. Havalê Brûsk. Kerem kan. Buyurun. Ev jî çav min ket mêzan ku ez mala me baz dam. Kerem kan. Maşallah maşallah vana çivîkin ev çi ne? E, buyurun. E, Kerem kan. Çima xeber nadin? Ya ji malê direvin. Got ez ne mala ba me. Ez yekî weke va fenomenê TikTokê fehş û çepel û pîs ba me û min bware civateke guneh tiştê fehş û çepel min gotana ew ê dewam kiribane bimirim. Belê. Hevalê Ramazan ji bo diyariya te mala te ava Xwedê ji te razî bê. Hevalê Ramo 47 Xwedê ji te razî bê. Hûn wa dibînin gelî temaşevane di va canî ya îna de. Ava ê meşhûr fenomen fenomen mane meşhûr yanî navdar ê gona bû dengê wa derketiye. Milyon du milyon takîpçiyê wa hene. Wetê ku canî ya înê jî divekin 2000 3000 bi hev re temaşe dikin. Niha ême elhamdulillah em 200 hebin. Nêzî 200 îne. Û êdî keçik tên henek newlo fehş xeber newlo fehş û çepal dibêjin. Xebera dikin ya xeber xeber. Çêra dikin. Çêrê pîs hûn wa dibînin. Û weke baranê jî hediye ji ware tên. Di deqekê de belkî hezar 10,000 hediye ji ware tên. Di nava deqekê de wa taqîb bikin. Em wa dibînin cana. Kes ji wan tiştekî nabêje. Ha. Gelî temaşevana. Yeke dî di va TikToka de zilamek heye luqunta. Luqunta wî ya xwarinê heye. Va hûr û rûviya çêdike, hûr û rûvî. Kîpik. Em ji ware dibê kîpik, hûr û rûvî. Kêjan muşterî diçê dikana wî luqunta wî xwarinê bi devê wa vedike. Ew keçikê ku li ber destê wî di luqunta wî de dişixulin, ew xwarinê bi devê wa vedike, ew xwarinê bi devê hostayê xwe vedikin. Ya û qîza xerîb a. Tê di luqunta wî de dişixulê, xwediyê luquntê xwarinê bi devê keçikê vedike, kevçiyê xwarinê. Ew keçik xwarinê bi devê wa vedike, bi devê. Ew xwediyê luquntê wa hûr û rûviya, wa kîpika bi devê. Ya û jin û mêr. Jin û mêr diçine luqunta wî. Dirajê wa kîpika bi devê jinikê ve jî û bi devê mêrik ve jî dike. Û ew mêrik li wê dirê weke bênamûsekî dikenê û ne xema wî ya. Yaw ey mêriko, zilamê xerîb xwarinê bi devê jina te ve dike, jina te devê xwe jê re divekê û xwarinê bi devê jina te ve dike. Yaw namûs û xîret te re nîne ya, tu fedî nakî. Yaw eyb e ku zilam û pîrek nav hevdu de xwarinê bixwin. Dev ji vê berda wî di mêrkê xerîb xwarinê bi devê jina te ve dike. Te li malê xwarin bi devê jina xwe ve nekiriya. 40 salî jin û mêrê hev in, qedehek av nedaye destê jina xwe. Qitik nan nedaye ber devê jina xwe, lê mêrkê xerîb xwarinê bi devê jina wî ve dike. Tu ne bênamûs û deyûz î. Mêrkê xerîb jina te li cemê wî kevçiyê xwarinê bi devê wê ve bike ya. Ne namûs heye ne xîret heye ya. Ez naxwazim navê wa bêjim. Hûn wa dibînin hûn jî bi qasî min wa dibînin. Ya pîrekê ma berê dayikê ma berê fihêt dikirin got ji pêr zilamekî va. Ya bûkê fedî dikir ji pêr xwezûrê xwe va xwarinê bixwe. Bûk. Ê berê niha jî li welatê Mûşê, li welatê Serhedê, li welatê Betlîsê bûk fedî dikin ku ji pêr xezûrê xwe ve xwarinê bixwin. Fedî dikin ku ji pêr xezûrê xwe ve xeber bidin. Lê êdî ha niha torinê wana di TikToka de diçine luquntê mêrkê xerîb xwarinê bi devê wa ve dike. Dikenin û dinanê we hemû li derve. Yaw eyb e, guneh e yaw fedî bikin yaw. Tiştê fehş û çepan. Mesela divê pîrka min hê jî fedî dike ya. Wilo ya. Pîrekê ma berê fedî dikin ya. Hê niha ne fedîbûn nimaye ne heya maye ya. Gelî temaşevana ma ne besa. Xwedê ev bêje saetek zêde ya. Ez ziwa bûm. Hema mêl vê dirê weşana xwe bi dawî bikin. Ay hay. Vî hevalê Hüseyin ji me re diyarî şandin mala we tev de ava ba hevalê ku ji me re diyarî şandin bi Xwedê xêra we qebûl kê. Ay. Û ew vîdeo hevalê Turan dîsa te berçav ji min re şand. Hevalê Turan berçavk. Mesela me behsa xwediyê li quntê kir û me behsa wê pîreka gol li wê dirê ew jin û mêrê gol li wê dirê xwarinê bi devê wa vedikê. Sê kes. Ne ew her sê pîs in. Ew vîdeo belkî 100,000 begenî jê re çûne. 100,000 begenî. Ew 100,000 însanê ku begen kiriye ew jî weke wayî pîs e. Ha. Ya ma nabînê wê pîsîtiyê wê fehşatiyê dike pîreka wî li wê dirê rût û tazî ew zilam xwediyê li quntê xwarinê bi devê wê pîreka xerîb ve dike û çi ya 100,000 însan wî wî begen dike begen. Ya tu wî tişta fehş û çepel tu çawa begen dike? Kes behsa wan nake. Nabe yaw pîreka xerîb tu çima xwarinê bi devê wê vedikê kes behsa wê nake lê ana pîrekek tê canli yayîna min ez jê re îslamê dibêjim ez kelîma şehadetê jê re dibêjim ji min re dibê mala tu çima wa pîrekê rût û tazî tu tênê canli yayînê yaw got ez li quntecî ba me weke wî zilamî got ez jî weke wî zilamî li quntecî ba me û ew pîrek hatibane li qunta min min xwarin bi devê wê vekiribana 100,000 begenî wê ji min re jî hatibana. Lê li vê dirê ez kelîma şehadetê ji wê pîreka rût û tazî re dibêjim, dibê wela tu çima canî yayînê tênî. Wilo ye ne wilo ye gelî temaşevana. Ka go ne wilo bê bê ne wilo ye. Belê gelî temaşevana mala we tev dava. Mala we tev dava. Xwedê xêra we qebûl kê. Meze dibê wilo ye. Gelek heval dibê rast a, wilo ye, sedeq. Naam sahih. Hevalê Muhammed bi erebî nivîsan gotiye naam sahih. Ya hevalê selam di xewnê de xewnê nexweş mo bibînî ne guneh yanî ma ne destê mo de ye. Hevalê Turan, hevalê Xerîban ji me re diyarî şandin. Hevalê Îbrahîm bê wilo ye. Wala rasta baran nayê Xwedê Teala baranekê ji me re bişêne înşallah. Ya wala zanê her îşê Xwedê ya. Lê yanî heta ku em halo bin wê Xwedê jî halo me re muamele bikî. Ben di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.